Niha di Sûriyê de taybet rewşek heye, her û her nirxandin dihate kirin ku Sûrî ji bilî hemû welatên dî ê ku tê de yanî ya ku hate binavkirin bihara gela. Niha Sûrî bi xwe hem rewşeke wê ya jeostratejî heye, hem destwerdana ku di Sûriyê de çêbû ji bilî tevahî welatên ku tê de ser navê şoreşê hate pêkanîn. Yê ku esas murahene kirin ku rewşa Sûrî wê bi rengekî gelek lez wê were çareserkirin, ser wî esasî bûna teref. Destpêkê de gotin ku rejîma Esed wê bi rengekî gelek lez wê were hilweşandin. Yanî derket holê ku ew hesab hemû gelek sivik bûn. Ji ber ku rewşa Sûrî taybet rewşeke gelek yanî girêka wê gelek kûr e. Yê ku destwerdan kirin welatên ku ketine Sûriyê de cihê xwe di nava Rojhilata Navîn de çêkirin. Hinek hêz careke dî derketin li ser rû wekî hêzên xurt di nava Rojhilata Navîn de piştî ku demeke dirêj cihê wan di Rojhilata Navîn de nebû. Hinek hêz bi rengekî şer'î cihê xwe di nava Sûrî de çêkirin, komê xwe yê çete zêde kirin, wekî Tirkî gelek bajarên Sûrî dagir kirin. Welhasil niha rewşa Sûrî gelek gelek cuda ye ji rewşên welatê dî. Yê ku hate kirin di Sûriyê de û yê ku murahene kirin ku Sûrî wê di rewşeke lez de were çareserkirin, ser wî esasî hesabê xwe gelek teng kirin, li gelê xwe guhdar nekirin, li berjewendiyên gel nemeyzandin, ji bo wê jî hem hesab şaş derketin hem jî rastî jî cihê wa îro di nava muadela Sûrî de nîne. Niha yanî rejîmê di nava salên borî de eger bi rengekî cuda tasarruf kiribana, hinek li gel guhdar kiribana, pêkhateyên di nava Sûriyê de maf, hiqûq hatibane dayîn, li hinek xwestekên gelî esas ê meşrû hebûn ê ku rejîma Sûrî dikarîbû hinek aloziya heyî di Sûriyê de bi rengekî çareser bike û krîzê heta vê derecê kûr neke. Lê wekî ku gelek care hatiye nirxandin ji aliyê me ve, niha rejîma Sûrî rastî jî ne bi tena xwe bû, ne xwedî îrade bû. Ji bo çareserkirina Sûrî tu yanî ne proje hebû ne jî niyet hebû ku rewşa Sûrî bi rengekî baştir yan jî bi rengekî aştiyane, bi rengekî ku bi diyalog çareser bike. Yê me wekî Rêveberiya Xweser di nava salên borî de yanî siyaseteke me gelek zelal hebû ku ev herêma ku îro em tê de jiyan dikin wekî Bakur Rojhilatê Sûrî em bikaribin gelê ku tê de jiyan dikin em bi hev re bi rengekî aştiyane, bi rengekî ku em bikaribin bi nîqaş bigihin asteke ku em karibin li ser xwe, li ser jiyana xwe biryar bigirin tev de û em hemû bi hev re xwedî derkevin li van biryarê xwe û ser vî esasî hem wekî Şoreşa 19 Tîrmehê ev herêm hatine paqijkirin yan jî herêmên ku kantonê Cezîrê û Kobanê û Efrîn têne naskirin hatine paqijkirin ji rejîmê piştî dagirkirina Kantonê ku niha têne naskirin bi Reqa û Tebqa Dêra Zorê Minbicê ew ji destê DAIŞ'ê hatin rizgarkirin û bi vî şekilî bi hev re gelê vê herêmê karîbûn rêveberiyekê ava bikin ku bikaribê hem di aliyê xizmetguzariyê yanî xizmeta milet bike hem di aliyê siyasî de jî nêrînekê ava bike bi rengekî hevbeş ji hemû Hem pêkhateyên ku li vir jiyan dikin, hem partiyê siyasî, hem civaka sivîl bi pêşengtiya jina, ciwana. Ji bo wê jî yanî rêveberiya xweser di nava krîza Sûriyê de hîn zêdetir ji ber ku ew diyalog hebû, ew nîqaş hebû, ew hevdu guhdarkirin hebû, zêdetir karîbû bibe xwedînêrîn ji bo Sûriyeke nû gereke çawa bê. Niha Yanî tabloya ku derdikeve li pêşiya me ya ku niha îro heger em behsê bikin, yanî di nava salên dirêj de di Sûrî de gelek tişt hatine qewimandin. Ji destpêkê ji êrîşa ser xelkê ku li kolana bi rengekî. aştiyane xwestin ku hinek maf bi dest bigirin bi girtin û kuştin bi îro bi milyona însan dervî mala xwe ne çi di hundirê Sûrî de çi koçberin dervî Sûriyê ne. Di aliyê bazirganiya li ser Sûriya ku hem dewletê cîran kirin hem hêzên derdor kirin hem di aliyê aborî de îro ketineke gelek mezin di hundirê Sûriyê de heye hem jî di aliyê anîna beramberî hev wekî Sûrî yanî beriya van 14 sala dibe ku her kes Yanî wekî qewm, wekî netew, wekî bawerî rast e dibe ku rengekî tenê dihate xuyakirin li Sûriyê lê hem jî yên wekî netew dema ku cuda bane tu dijminatî di navbera wan de nebû. Lê îro tabloya heye li ser erdê cuda ye. Îro tê gotin Sinnî, tê gotin Mesîhî, tê gotin Dirzî, tê gotin Kurd, tê gotin Suryan. Ew bi rengekî negatîv ev cudahî di hundirê Sûriye de tê nirxandin. Ji bilî rewşa Bakurrojhilatê Sûrî îro anîna xelkê beramberî hev di hundirê Bakurê Helebê de mînak di her du bajarên ku piraniya wan baweriya we cuda bû ji xelkên erebê sunnî wekî Nubil û Zehra yanî ew dide diyarkirin çiqasî rewşa Sûriyê kûr bûye. Mînak îro li Durzî li ser jiyana xwe gelek yanî metirsiyê wa hene. Yanî tabloya ku derdikeve esas wekî bermahiyê şer ku Welatê Sûrî rastî jî îro parçe parçe ye, hevdu negirtiye, hem feqîrî tê de heye, hem koçberiya di hundirû de zêde ye, guhertina demografîk di hinek bajara de heye. Ji bo wê jî tabloyeke gelek bi êş e di hundirûyê Sûriyê de. Yanî ew Hatina hêzên ku îro wekî hikûmet li Şamê hatiye elankirin, yanî guhertineke gelek lez bû, guhertineke gelek hem xelkê Sûrî şoqekê de man hem jî tevahî dinya li beramberî di şoqê de ma. Ji ber ku Hem xeyalên Sûriya, hem tekoşîna Sûriya, hem xwesteka Sûriya bi guhertina rejîmê yan jî guhertineke di nava Sûriyê de bi destê Sûriya her çiqasî îro xelkê Sûrî têne binavkirin îro li Şamê lê rastî çiqas bi destê miletê Sûrî bû yan bi destê gelê Sûrî bû ew pirsa ku her kes dipirsê Yanî di nava 14 salan de ew hêzên ku rejîm her li ser piya hiştiye bi rengekî gelek lez ji piştgiriyê dest kişandin hem ji ber rewşa xwe ya giran hem jî ji bo berjewendiyê xwe di hundirê Rojhilata Navîn de bi vî şekilî Yanî di nava 13 14 roja de ji Helebê yan jî ji Bakurê Sûriyê heta Başûrê Sûriyê meşeke bi lez ya xistina bi dest ya bajarên ku di Sûriyê de heyî. Helbet îro yanî gelê Sûriyê piştî çend roja ji wê Şoqê êdî hêdî hêdî şiyar dibê. Ecebe çi bû? Eceb kî bû? Eceb çawa çêbû? Niha pirs êdî hêdî hêdî têne pirsîn. Yanî dibê ku gelek care me nirxandibê rewşa xelkê Efrînê bi zat 2018 tevahî dinya bû şahidê berxwedaniyeke gelek mezin ya xelkê Efrînê. Dibê ku êrîşeke weke êrîşa ku hatî ser Efrînê Dibe ku ji roja yekemîn ve kîjan gel bana berê xwe dabana dervî bajar yan jî ew şervan bi tenê hiştibana. Lê di 2018 de berxwedaniyeke 58 roja hate birêvebirin. Xelkê Efrînê bi tenê nehatine hiştin esas 2018. Hem tevahî Bakur Rojhilatê Sûrî wê demê berê xwe da Efrînê. Ji bo parastina Efrînê hem jî wekî şervan ji tevahî yanî hem netew hem bawerî hem her kesî berê xwe da Efrînê ji bo parastina Efrînê. Ji bo wê jî xelkê Efrînê rastî jî heger. Efrîn hate dagirkirin jî 2018 lê xelkê Efrînê li ser sekina xwe ya bi rûmet man ya ku bi sala li Şehbayê man ji bo vegereke bi rûmet ya Efrînê. Ev bi xwe helbet wê bibe cihê nerehetiyê ji bo dagirkeran, ji bo yê ku hesabê we li ser Sûriyê heye. Ji bo wê jî ew êşa duyemîn ya ku hate kişandin yanî hem tê fêmkirin hem jî rewşeke gelek giran di Sûriyê de heye. Guhertinên gelek mezin hêzên li ser erdê îro bi rengekî gelek yanî bi rengekî gelek xuyayî ye ku hêz hatine guhertin. Ser wî esasî valatiya ku derket ji hem ketina rejîmê hem êrîşên ku hatine kirin di tevahiya Sûriyê de girtina bajara ev hemû bû sedemê ku çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyê ku bi salaya xwe amade dikin wekî gurana li derdorî xelkê Efrînê dixwestin êrîş bikin. Helbet wê yanî Meclisa Efrîn û Şehba biryarek girtin ku ji bo xelkê Efrînê biparêzin. Ji ber hewîrdorî we çeteyên ku rastî jî yanî ne mafê mirovan ne tu heq û hiqûqên navnetewî nas nakin. Bi rengekî gelek lez ew hem biryar hate girtin hem wekî tevahî xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî piştgirî da wê biryarê û ji bo wê jî ew hatina wa yê Reqa û Tebqa, derbasbûna wa yê li Kobanê û Cezîrê ew tê wateya ku piştgirî heye ji vê biryarê re û xwedîderketin heye ji bo xelkê Efrînê yê ku li Şehbayê jiyan dikirin û xelkê Şehbayê jî. Yanî rewş bi vî şekilî ye ji ber ku di cografî Cografyeka dûrî cihê ku îro em tê de jiyan dikin bi tena xwe li derdorî wa wekî xelekekê çete li derdor wa girtibûn û pê re pê re yanî êrîşî xelkê kirin yanî ew kesên ku îro berê xwe dana Reqa û Tebqa gelek tabloyên bi êş têne ser ziman yê ku hatine revandin yê ku hatine kuştin, gefên van çetan li wan helbet ji bo parastina jiyana wan însanan dibe ku yanî hem biryareke bi vî şeklî were girtin hem jî ji bo ku xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî di wê zanebûnê de ne himêzkirineke gelek bi rûmet hate çêkirin. Xwedîderketin çêbû û îro rewşa xelkê Efrînê yê ku Rastî jî dibêjin bila em bi rûmeta xwe jiyan bikin, bila em ne di destê çeta de bin yan jî yan di bin sîwana wa de jiyan bikin û bila em dûrî cihê ku me careke dî me hêlîneke xwe yê nû tê de çêkiribû. Helbet ev nayê wateya ku Efrîn îdî hate jibîrkirin wê tu car nîqaş ser neyê kirin ji ber ku Her kes erdê wî ye, mala wî ye, wê ti carî neyê ji bîr kirin lê rewşa Sûriyê ya ku niha heyî rêveberiya Heleb, rêveberiya Efrîn, Şehba îcbar kir ku biryareke bi vî şeklî bigire. Niha rêveberiya xweser esas çima îro xwedî derketin rêveberiya xweser heye? Helbet ji ber ku rêveberiya xweser dema ku hate avakirin ne bi nerîna yek partiyê hate avakirin yan bi nerîna yek fikirê hatiye avakirin. Eger werê bîra me dema ku şoreş dest pê kir, dema ku hêzên rejîmê ji taybet ji bajarên ku piraniya we Kurd tê de hebûn dema ku derketin wê demê nîqaşên gelek lez û gelek giring hatine meşandin. Bi tevahî pêkhateyên ku bi salayê rejîmê ew ji hevdû dûr xistibûn, parçe kiribûn. Yanî hem partiyên siyasî ê Suryan hem partiyên siyasî ê Ereb hem ê Kurd, jin, ciwan, hem saziyên sivîl, civaka sivîl her kes hate cem hev ji bo ku nîqaşek çêbibe eceba ev gel wê çawa xwe birêve bibe yan jî valatiya ku piştî derxistina rejîmê ji herêmê me em ê çawa dagirin, em ê çawa xizmetê insana bikin, em ê çawa pirsgirêkê wa çareser bikin, em ê çawa xwedî derkevin, em ê çawa biparêzin. Ev nîqaş hemû hatine kirin û ji ber ku. Nîqaşne bi giştî bûn, kesek jê nehate dûrxistin. Her kes hate dawetkirin, bi rengekî rehet ev nîqaş hatine kirin. Ji bo wê jî ew rêveberî her û her di wê astê de ye ku her kes xwedî lê derdikeve ji ber ku her kes xwediyê wê ye. Ne wekî ku rêveberiyeke yek aliyekî bê ku kesek tenê yan jî aliyek tenê xwedî lê derkeve. Niha di nava vê rêveberiyê de wekî me gotî yanî hem tevahî netewên li vir jiyan dikin hene hem jî ol û baweriyên ku li vir jiyan dikin hene. Her kes bi rengê xwe, her kes bi nêrînê xwe, her kes bi fikirê xwe heye. Di nav de jî taybet hebûna jin wekî Faktorekî gelek feal e ku di avakirina Rêveberiya Xweser de cih girtiye. Kotên ku hatine dayîn destpêkê 40 sedî ji jin re bû, 40 sedî ji mêr re bû. Niha jî yan hem temsîliyeta wek hev heye hem sîstema hevserokatî di tevahî Mefasilên Rêveberiya Xweser û gelek partiyên siyasî de heye. Bi vî şekilî yanî eger her kes bi rengê xwe hebe, her kes bi nêrîna xwe hebe, eger kesek ji tu nîqaşekê yan jî tu tu biryarekê eger tu dûr nexê tê wateya ku tu van yanî bi şeklekî demokrat tu dixwazî vî karî bikî. Cihê ku hate xwestin, cihê ku derûrî bû Hem hilbijartin tê çêkirin û ji komîna heta mecalisa nîqaşên nîqaşên herî biçûk heta nîqaşên herî mesîrî di nava civakê de ew nîqaş têne meşandin û bi vî şekilî biryar têne girtin. Niha Rêveberiya Xweser xwedî ezmûn e yanî di nava Sûriyê de. Rast e dibe ku tecrûbeke nû bê, dibe ku beriya niha kesekî ji me di nava Mefasilê birêvebirina Sûriyê de kesekî ji me belkî cih negirtibê yan jî geleka ji me cih tê de negirtibê ji bo ku belkî ku me di nava salên borî de me gelek şaştî kirin, gelek nezanî hate kirin lê di encam de ew îradeya ku ev gel bi hev re çawa karibê hem xwe biparêzê, hem xwe birêve bibê, hem jî xwedî rol û misyon bê di xwedî nêrîn bê ji bo avakirina Sûriyê. Ev rêveberî rastî jî tecriba wê têrê dike ku bikaribê vê parve bikê bi hemû aliyên Sûrî re. Niha beriya ku ev guhertinên mezin ku di Sûrî de çêbibin, her û her Rêveberiya Xweser xwest vê parve bike û parve kiriye bi gelek partiyên siyasî re, bi gelek kesayetên di hundirê Sûriyê de, bi gelek aliyên dervî Sûriyê de, bi hêzên ku îro di nava Sûriyê de xwedî rol û misyon in. Bi vî şekilî Rêveberiya Xweser Yanî bi pratîka xwe karê îro xwe îfade bike ku li ser wê erdê çawa tu dikarê bê dewlet tu karibê ev gel çawa karibê xwe birêve bibê. Niha ji bo yekrêziya Sûriyê, ji bo parastina xaka Sûriyê, sînorên Sûriyê, xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev rol û misyon bi rengê herî baş esas pêk aniye. Yanî hewldanên dagirkirina Sûriyê yê ku beramberî wê sekinî her û her xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Guhertina demografî ya ku di Sûriyê de çêbû xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî li beramberî wê sekiniye. Ji bo wê jî ji bo avakirina Niha rêveberiyeke nû di hundirê Sûriyê de yan jî avakirina şekilekî nû ji rêvebirinê di hundirê Sûriyê de ku tiştê ku beriya niha hatiye jiyankirin di nava Sûriyê de ji iqsaa ku çêbû yan jî dûrxistina tevahî aliyên Sûrî em karin wêna derbas bikin. Em karin niha bi hev re eger em diyalogekê bikin, em werine cem hev, em nêrînê hev guhdar bikin, em dikarin ew tecrîbeyê zehmet, nexweş ê ku beriya niha me jiyan kirina bi rejîma Be'sê re, em karin wana derbas bikin, Sûriyeke nû bidine avakirin. Minbic jî yek ji encamên Bikaranîna dewleta Tirk û çeteyê wê ji rewşa bêistiqrariya di hundirê Sûriyê de. Ew bêistiqrariya di hundirê Sûriyê de yanî şehiyeta dewleta Tirk didê vekirin ji bo ku hîn zêdetir êrîşê xwe berfereh bike hem jî Yanî beşên nû ji Sûriyê dagir bike, komkujiya bike. Ew girêdayî Minbicê tenê nîne yanî rast e êrîşeke gelek giran ser Minbic hebû lê pê re pê re Cisrê Qereqoza hem jî Seda Tişrînê hebû, Til Temer, Eyn Îsa vê demê ev êrîş bi rengekî giran li van aliya tevahî dimeşî hem jî taybet êrîşên li ser gundên yan jî li ser Hundirê bajarê Kobanê jî hate kirin du roj ser hev. Yanî tablo bi vî şekilî ye. Niha xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo ku heta roja îro werin her û her rastî hemû rengê êrîşa hatine. Îradeya ku îro tê xuyakirin wekî Rêveberiya Xweser îradeya gelê Bakur Rojhilatê Sûrî Hem dewleta Tirk çeteyê wê naxwazin vê îradê bibînin. Ji bo wê jî bi hemû îmkana xwe dewleta Tirk xwestiye ku vê rêveberiyê têk bibê, tune bike, xelkê vê herêmê tevahî ber bi qirkirin û meczereyên ku ev gel îdî nikaribin serê xwe pey wê rakin. Li ser vî esasî hem xwebirêxistinkirin di nava Bakur Rojhilatê Sûrî de hem xwe di aliyê parastinê de xwebirêxistin kir hem her û her ev nîqaş hatiye kirin ku ev xeterî ya ku em îro rû bi rû dimênin Yanî ne ku tiştekî ku însan jê matmayî bimênê û xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî her û her haziriyê wa hebûn ji bo xwe biparêzin, ji bo ku bajarê xwe biparêzin. Niha ya ku di Minbicê de derket holê eynî tabloyên ku li aliyê dî yê ku dihate dagirkirin yanî hem dizî, talanî, hem revandin, hem xwestina xistina moralê civakê bi revandina jina, bi kuştina yan jî şehîdxistina xelkên ku însanên ku di xestexana de bûn. Yanî bi hemû cûreyên Şerê taybet dewleta Tirkî dixwaze ku hem êrîşî îradeya xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî bike hem jî êrîşî yanî hemû ferdên ku di vir de jiyan dikin ku bêjê Cihê we nîne yan jî wê cihê we nebe di hundirê Sûriyê de. Xelkê Minbicê yan jî Meclisa Minbicê ya Leşkerî berxwedaniyeke gelek mezin kir beramberî vê êrîşa ku hatî kirin û wekî ku hata zanîn niha yanî hem agirbestek hate elankirin ji bo ku xelkên sivîl yê ku rastî jî rastî hemû cûreyên tehdîd û revandinê hatin. Niha ji bo ku ev werina parastin ew agirbest hatiye elankirin. Li ser vî esasî yanî rewşa Minbicê bi vî şeklî bû. Niha tabloya ku di Sûrî de heye rastî jî niha her kes çavê we li Şamê ye. Her kes çavê we li guhertinên ku di nava Sûriyê de çêdibin. Gelo wê pratîkeke çawa were jiyankirin di nava Sûriyê de? Gelo wê hemû gel temsîliyeta we hebe, hemû pêkhate wê temsîliyeta we hebe di nava Sûriya nû de? Gelo wê jin cihê wê çawa be di nava Sûriya nû de? Taybet xelkê Bakurrojhilatê Sûrî yê ku Jin hem pêşeng e hem jî bi sîstema hevserokatî di nava tevahî cihên Bakur Rojhilatê Sûrî de xwedî rol û misyon e. Biryar digirê, biryar pêk tênê, hesab digirê, hesab didê. Lê niha wê di Sûriya nû de çawa bê niha nîqaş ser wê tê kirin. Helbet Niha ev rewşa ku em tê de jiyan dikin herî zêde zirara ku dibînê jin e. Ev tevlîhevî, ev nenaskirina sibe wê çawa were jiyan kirin herî zêde jin zirar jê dibînê. Dema ku êrîş tê ser bajarekî wekî ku me di Minbicê de dît jî herî zêde xwestina Şikandina îradeya gel bi revandina jina bû, şehîdxistina jina û ew wekî dersekî ku her kes hem bitirsê hem jî xwe dûr bixê ji tekoşîna ku îro tê meşandin di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de. Niha wekî jin me bedelên gelek giran dan wekî jinên Sûrî. Taybet jinên Bakur Rojhilatê Sûrî. Di nava salên borî de hem ji bo avakirina sîstemeke demokrat em her û her ser piya bûn. Hem ji bo beramberî yanî eger pratîkeke ne rast bê gereke Jin li beramberî wê sekinîbana. Eger nîqaşeka dihate kirin di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de dibe ku jin herî zêde hem pratîka wê hem jî fikirê wê di nav de cih girtibana ji bo ku bi rengekî herî baş hatibane kirin. Û dema ku êrîş çêdibûn, dema ku zehmetî dihatine jiyan kirin hem jin li pêşengtî dikirin û hem ê ku Yanî rastî hemû cûreyên êrîşa dihatin jin bû. Taybet dewleta Tirk ji bo ku îrada gelê Bakurrojhilatê bişkênê gelek cara jin kiriye hedef. Ji bo wê jî ez dibêjim yanî merheleya herî zehmet, merheleya herî ku insan tê de gereke wekî jin Em her û her di nava diyalogê de bin, di nava nîqaşa de bin. Ji bo pêşeroja Sûriyê eceba wê hebûna jina di nava Sûriya nû de wê bi cî şekilî bê. Çiqas em ê bikaribin mafê gela û mafê jina biparêzin, ew dibe ku di nava nîqaşê me de tu car kêm nebin. Û rastiyek heye niha ê ku bedêl didê dibe ku xwedî li keda xwe derkeve. Jinan gelek bedêl dan di nava vê şoreşê de ji bo wê jî helbet dibe ku xwedî li keda xwe derkeve û xwedî li xewn û xeyalên şehîdê xwe derkeve ji ber ku gelek hevalên me yê gelek giranbiha di oxira vê Hatina vê rojê de gelek me hevalê xwe winda kirin. Yanî tablo bi vî şekilî derdikeve. Niha jinên Sûrî di hundirê Sûriyê de hene, jinên Sûrî ê dervî Sûrî hene ê ku yanî her û her têkiliyê me bi hev re heye. Dibê ku ew nîqaş werine zêdekirin di nava Nivîsandina destûra Sûriya nû dibe ku helbet dibe ku jinên xwedî hêz, xwedî nêrîn, xwedî tecrûbe cih bigirin ji bo nivîsandina destûra Sûriyê ku bikaribe mafê jinan taybet û mafê ciwanan biparêze. Ji bo xelkê Sûriyê me gelek tecrûbeyên bi êş me jiyan kirine. Me gelek tecrûbeyên giran me jiyan kirine. Siyaseta rejîmê ya ku yanî bi sala hemû netew û bawerî dûrî xizmeta taybet xizmeta xelkê Sûrî dûr xistine. Ev emeliya iqsa a ku heyî hişt ku pê re pê re gelek êş di hundirê Sûriyê de were jiyan kirin. Di nava 14 salê borî de Sûriyan gelek berdêl dan. Sûriyên ku tewecuhê wan î siyasî ê hem mu'tedil hem jî kesên demokrat hebûn ê ku dixwestin bi rengekî diyalog û aştiyane çareserî were çêkirin. Dibe ku dengê me gelek bilind bibe. Îro eger guhertin Sûrî de tê çêkirin, dibe ku ev guhertin layiq be bi hemû keda ku hatî dayîn û bedêlên ku hatine dayîn di hundirê Sûriyê de. Ji ber ku kesek ji me naxwaze vegerê murebe'ê beriya 2011 û bi şeklekî nû kesên nû li ser Sûriye îrada xwe ferz bike û tevahî Sûriye nebînê. Ji bo wê jî ez dibêjim ev hişyarî dibe ku hebê destpêkê û dibe ku yanî raste rast gav bi gav her ku yanî her ku şaştiyek hate jiyankirin dibe ku em dengê xwe li beramberî wê bilind bikin. Em nehêlin ku bi meha û bi sala ev şaştî terakumek çêbibe, bi heys û careke dî êşeke nû di hundirê Sûriyê de çêbibe. Firsat heye û zanebûna Sûriye heye. Yanî zanebûna ku di nava va salên çûyî de ku her kesî bi nîqaşan, bi tecrûbeyên jiyanî, bi pratîkê Êdî Sûriyeke nû, Sûriyeke ku her kes bi rengê xwe, bi îrada xwe di nav de bê, divê ku çawa bibê. Ez dibêjim di wê de zanebûna Sûriye heye. Û ser wî esasî dibê ku em hereket bikin. Ha ji bê xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî yanî di nava rojên borî de gelek şerê taybet hate meşandin ser Bakur Rojhilatê Sûrî. Rastiyek heye ku niha îro nîviyê şer êdî bûye şerê taybet, şerê psîkolojî. Beriya êrîşeke li ser erdê çêbibê êrîşên nefsî destpêkê çêdibin. Xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê ez dibêjim yanî her çiqas ev mijar me hatiye nîqaşkirin lê careke dî dibê ku em bêne bîra hev. Em rêveberiyeke ku xwedî ezmûn in, xwedî tecribe ne. Bi salaya me gelek tişt bi hev re me jiyan kiriye, me derbas kiriye. Em hêza hev dizanin, em hem rêveberî tu carî dûrî civaka xwe neketiye, hem gelê ku li vir jiyan dike tu carî piştgiriya xwe ji bo rêveberiya xweser kêm nekiriye. Partiyên siyasî xwedî sekin in, xwedî nêrîn in. Jin taybet pêşengtiya wê heta di asta herî jor de ye ji bo serxistina vê şoreşê. Niha ez dibêjim yanî wextekî herî yanî em tê de hewceyî hev in ku em vê piştgiriya ku heta niha me daye hev ev yekîtiya ku di navbera me de heyî hîn zêdetir bibe hem jî hîn baştir bibe. Hemû siyasetên ku têne meşandin ser Bakur Rojhilatê Sûrî em vala derbixin. Dibe ku eger êrîşeke bi şeklekî dî hate ser herêmê, em ji wê re jî hazir bibin bi salaya. Em dizanin ku ev herêm yanî hem çavê dewleta Tirk li serê ye hem jî çeteyên wê. Dibe ku DAIŞ bi Rewşa Sûrî ya ku nû çêbûyî bê ku DAIŞ careke dî xwe bi rêxistin bike, xwe kom bike. Ev hemû xeteriyên ku îro em rû bi rû ne, dibê ku em jê re hem em zanebin bi van xeteriya. Yanî ji bo van roja dibê ku haziriyê me heta niha hene. Em gav paş de neavêjin, heta niha têkoşîna ku hatiye meşandin, zehmetî hatine meşandin. Dibê helbet em wê bibine ber bi serkeftineke ku layiqê vê xwîn û xwêdan û têkoşîna ku hatiye kirin.